Silav û dembaş bînerê hêja, meha sê di dîroka Kurdan de bi meha yad û helkeft û bûnên niştîmanî û netewî dihête niyasîn. Bizanîn Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li parêzgeha Duhokê bo evan rojên ku yad in ku dihêne saxkirin salane ev sala de ji ber ku meha Remezanê dihêtin çi planek hatiye danan. Bo vê çendî jî dê berêz Hesen Fetah peyvdarê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li parêzgeha Duhokê digel me de bîtin. Kak Hesen wekû me amaje pê kirî di heyva sê de heyva niştîmanî û neteweyî ye bo yadên Kurdan. Çi berhevî kirine demekê de ku meha Remezanê hat? Kak Saet bi xêr bihên. Pêşwext jî ku te cenabê te amaje pê kir heyva xweşî û nexweşiya ye. Ev sale helkeftê di ayînî jî keftine tê de ve du sal e ku meha Remezana pîroz jî dikevîte vê mehê de. Karnamek hatiye danan ku ev sale jî pîreweriyên Adar û Newrozê bihêne saxkirin, şilayê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li parêzgeha Dihokê û piştevaniya Doktor Elî Teter parêzgarê Dihokê. Her ji em jin bêjîn sibehî dest pê diketin. Du sibe, roja pêncşembî ku heştî mars roja cîhanî ya afretan e, lê dikevîte di eyniyê de pêncşembê dihête geran ku heşt afret wekû hêma bû roja heştî marsê şilayê parêzgeha Dihokê dihêne xelatkirin. Her wisa Konsêrteka koral ya kors şilayê afretan ve dihête pêşkêşkirin ku şilayê rêveberiya me ya hunerê muzîkê ve ev konsêrte hatiye rêkxistin. Her wesa me ku dîdara Newroz ya helbestê şilayê Yeketiya Nivêserên Kurd tayê Dihokê ve bi hevkarî digel rêveberiya me ya rewşenbîrî hunerî li Sêmêl û Dihok û Şêxan dihête gêran. Bo yada serhildana bajêrê Dihok û Sêmêlê jî ku hevdem Roja jidayikbûna Barzaniyê Nemir e jî kevîte di Remezanê de wek te amaje pê kirî. Ev sale bêjîm şev dê ahenga serhildanê û jidayikbûna Barzaniyê Nemir hête geran ku li hola rewşenbîriya Sêmêlê. Çunke serhildana her du bajaran êk roj de ye. Hindek cara xelkê Sêmêlê hest wê mexdûriyê jî kiriye ku behsî serhildana Dihokê tê kirin ya Sêmêlê nahête kirin. Ev sale hemî salên dî ev ahengel Dihokê hatiye geran. Ev sale dê li Sêmêlê bît serhildana her du bajara. Her wisa bo Newrozê jî bername hatiye danan ku tu zanî her dîsa meha Remezanê ye. Ew aheng û konsêrt û kernavalê cemaweriyê li parkê hate geran ev sale nabîtin lê Grûpên genc û lawan hatine amadekirin ku li sê ciha agirê Newrozê bihête helkirin, Kêliya Şedayê, Kêliya Fir'ênî û Çiyayê Zawa. 1200 stîn dihêne danan, yanî her ji binê kêliyê heta serê kêliyê dê bine xetîr û grûpên lawan dê serkevin. Dîsan vîdeoyek jî dê hête belavkirin ku her kesek pişikdarî wê kernevalê jî nebîte, dişête li mala xwe, li ser banê xwe çirayekê biçîk, hêmayekê Newrozê Wekû hêmayê Newrozê agirekê biçîk helbiketin û û daxwaza bihar û Newrozeka xweş û Remezaneka pîroz bo hemî xelkê xwe dike. Bo Newroza Akrê jî ev sala ku di hikûmet serperiştiyê lê ketin, dê rêwresm çawa bin, kengî dest pê kin? Kernevalê bijîn helkirina agirê Newrozê li Akrê taybetmendiya xwe heye. Em zanîn Akrê bêjîn Paytextê Newrozê tête niyasîn. Dîsa Newroza wê cuda ye. Gelek mêhvan û xelkê biyan jî pişikdar dibîtin. Ev sal e ew gurepana ku dê bijîn kernevalê helkirina agirê Newrozê lê hête geran tête berfirehkirin jî. Ez bawer im heman kêrfê salên borî îhtîmale berfirehtir jî dê li Akirê hête geran. Dê tensîqek hête kirin. Çunke helkirina agirî demê fitarê de ye. Dê tensîqek hête kirin. Ez bawer im digel bangî fitare ye. Yanî 20 deqek nîv saet piştî bangîşûnî dinya temam tarî dibît û agirê Newrozê dihête helkirin lê bijî Newroza Akirê dê wekû xûb kerneval û berfirehî hête geran. Belê. Bo Duhokê jî yanî dê piştî fitarê amadekarî û tiştê tu hêne kirin ku dest pê biketin. Bêguman yanî helkirina agirê Newrozê piştî tarîbûna dinya ye. Digel bangê mexreb hêşta ronahiyek mînîtin yanî nîv saetek heta 40 deqek îhtîmal e piştî fitarê Dest pê bihête kirin ku dinya bi temamî tarî bibî. Muhim yanî dê tensîqek hête kirin ku. Belê wekû stran û muzîk û konsêrta hunerî nabîtin. Belê. Agir helkirin bîtin û ew grûpên genc û lawan dê pirêpîvan çin û her her du kêliya heş binî heta serî dê bine stînên xetîra û dîsa li çiyayê Zawa jî dê agir hete helkirin û dê vîdeoyek jî hête belavkirin îhtîmala bi rêya kenalên ragihandinê bîtin ku xelk pişikdar bîtin li malên xwe agirê Newrozê helkin. Derbarey saxkirina yadeweriya serhildanê û jidayikbûna Barzanî jî. Navaroka wê ahengê çawa bî? Hişta bijîn dûrên deh rojek al pêşiya me mane dê bernamekê bi rêk û pêk hête danan îhtîmal ew jî ekî dê bikevîte di şevê de vêca ka dê demjimêr çend ya guncay bî destpêkirina wê û sirûdên niştîmanî ne bêguman sirûdên neteweyî niştîmanî ne dê hêne gotin. Bernamek dê hête danan, dê li kombûnên bihêt hêne kirin, hêşta mewdayê li pêşiya me maye. Bêguman jî em berî hingî bi heftiyekê grûpên me yên muzîkê û hunermendên me prova dikin. Paşê em dê şên çavpêkeftineka ya taybet bi hîrkatiyên wê di nav provên wê ahengê de bikin. Zor spas bo te Birêz Hesen Fetah, Peyvdarê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîrî û Hunerî li Parêzgeha Duhokê. Bîneran temam zanyarî wî şewazî bûn derbarey saxkirina ev yadeweriyên ku di meha sê de heyîn taybet di yên niştîmanî û neteweyatiyên Kurdan ku serhildan û ji dayikbûna Barzaniyê Nemir û hemdîsan Newrozê bi xwe vedigirîtin. Ew plan û ew karê ku hatiye kirin wek Hesen Gewrê.